Birê temaşevanên hêja piştî sedsalan jî navê Şêx Seîd tirs xistiye bi taybetî dilê nîjadperestên Tirkiyê. Bi gotinên gelek ne dirê de êrîşî navê Şêx Seîdê pîroz kirin. Lê birtekekî gelekî berfereh ji alî hemû Kurdan hate nîşandan. Çavdêrê siyasî Sedat Doğan ji Diyarbekirê mêvanê min e. Em dê li gel kekê Sedat mijarê biaxifin. Silav bo te kekê Sedat. Kek Sedat ev fobiya ku li ba nijad ev fobiya ku li ba nijadperestên Tirk heye. Yanî neqebûlkirina mesela pêşengek Kurd, rûmetek, deyerek, nirxek Kurd û yanî êrîşên gelek ne ciwan jî êgo hatî kirin. Tu bi çi ve girêdê? Çima piştî sedsalî jî hîn jî ji navê Şêx Seîd bi xwe ditirsin? Niha ke ku peyvek me ya nav gelê me de peyvek anî ku hey dibê eger şiva merej dejmêja mere tune merej nimêja xwe jî natirse. Yanî vatê vatê givana tiştek yanî tişkî xerab kiriyê yanî wek kayê tişkî bêrêzî kiriyê tişkî bêehlaqî kirine tişkî dizî kirine diziya ke em bêjin malê hinka dizîne ew zane ke çi dizîne îja ji her tim ji xwe bitirsin. Yanî bîn ber çavê xwe ev 150 sale yanî bi ser navê bi hêza Kurda ev dewleta hatiye avakirin, ev cumhuriyeta hatiye avakirin, ev dewleta hatiye avakirin. Eger Kurd ne nav de gelo wana yê kanê bi tena xwe ev dewlet bi ser ava bikira ewa pirsek girîng e ew yek. A du da yanî Kurd xapandin gotin em birayê hev in, em hem ji hem birayê hev Sulmaniyê ne û hem welatê me jî yek e. Bi wî awî Kurd ewlî xapandin pê dewleta xwe ava kirin. Piştî ku dewleta xwe ava kirin hebûna Kurda wenda kirin. Yanî çer kirin mala xwe li ser ersa Kurda çêkirin. Xaniyê xwe li ser ersa Kurda çêkirin. Ersa ersa Kurda weka em mere kamê ji bi hawê zimanê siyasî hat ersa Kurda hat îşxalkirin. Îja ji bo ku xwe ew ew tirsa wan wan hundirê wan çi kiriyê her tim vêya tê bîra wan. Çimkî qala Kurd Kurd û Kurdistaniyê tê kirin divê gelo ma vana ku welatê me perçe bikin. Yanî tirsa wan ê herî mezin ev e. Yanî bîn ber çavê xwe ev sed sal e gelo di nav civaka Kurda de tu dev ji rêvebira, tu ji dev siyasetmedara xweciyê nivîskar û rojnamevanê meşhûr berde, dînê Kurda dahî ji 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 keskî wan xeber dayî na. Pêrî bêrêzî ji wan kirî na. Ama gelê wan her vedibe. Kekê Sedat yanî tu bawer dikey ku nîjadperestên Tirk bi xwe jî yanî çaverê dikirin ku Kurd hemû bibin yekdeng di vê mijarê de û giringiya vê yekdengiya Kurd çi ye? Kerem kir. Keko dengê we qut bû, dengê we nayê min. Kek Sedat deng dengê min tê te kek Sedat? Dengê te qut dibe wele darû tê dengê te nizanim ka çima. Belê kek Sedat min got belê kek Sedat min got ku yanî dihate çaverêkirin ku Kurd vê yekdengiyê nîşan bidin, bertekê Kurdan yekdeng bin. Kerem kir. Keko wela hêlkê em wekayê şanaz in, hêlkê em dilxweş in Kurd di vê mesela di ser mijarkê tifaqiya wan dibi yek. Hêla di jî em xemgîn in. Yanî heta hinek ji me re xebera nede demek heşê me nayê serê me. Heta serê me heta ji mezinê me re bêrêziyê nekin, heqareta li me nekin, ji miriyê me re xebera nedin demek heşê me nayê ser hev de. Ez hêvîdar im ji vê saetê şûn de bira xeberê kes xebera ji me nede û em bê xeberê xelkê em yekitiya xwe bikin, em tifaqa xwe bikin, em zimanê xwe xwedî derkevin, em li nirxê xwe xwedî derkevin, em li welatê xwe xwedî derkevin, em jî endam gedê miletkî nin, dîrokek me jî heye, welatkî me jî heye, em em ne penaber in, em ne aşiqê çîngenê welatan in, em koçberê welatan in. Bi hezar sala dîroka me li ser vê axê heye, ew jî pêwîst heye em temamê Kurda fikrê me çi dibe, siyaseta me çi dibe, ol û baweriya me çi dibe, şemsiya me ya herî mezin Kurdayetî ye. Ne hedê kesî girabe ji nirxê Kurda re, ji serokê Kurda re, ji pêşengê Kurda re peyvê bêehlaqî bike, peyvê bêedebî bike. Ew zaten ew bêehlaqiya wan eslinda nebaşiya xwe tîne ziman. Yanî tu zêr, tu zêr e, tu çiqa tu zêr bavê erdê tu zêr dayarê xwe wenda neke û heşayê merebê heşayê cemaetê ji dûr dikeve. Kûçikek kûçikek rayê li perçak zêr, devê xwe bavê ji perçak zêr, ew zêra tu qîmete wî kêm nabe, sadece kûçik kûçiktiya xwe dike. Kanim vêya bêjim keko. Belê. Kekê Sedat yanî niha li hin hin alî dibêjin ku ev binavkirina Bûlevarda Şêx Seîd jî yanî wekî karek ji bo bangeşeya hilbijartinan bû. Ji alî AK Partî ve. Wisa tê nirxandin. Tu çawa dibînî? Yanî tişkî kûr e, yan tişkî veşirtî yî di pişt perdê de çi tê lîstin em nizanin, haya me ji tişkî tune ye ama feqat lîstikek herî mezin li ser Kurda tê kirin, yanî em wextê li dîrokê nerin em zanin kîja rojê, kîja salê, kîja saetê heta kîja deqê Şêx Seîd hatî wekayê daliqandin, şehîd kirine, daliqandine û veya jî bi biryara dewletê hatî kirin. Dewlet zane ke ew li kîrê jî veşartî yê, mezelê wî jî li kî derê yê. Feqet gorî ke em li taqîb dikin, mesela Komela Şêx Seîd taqîb dikin ji dewletê xwestî dibê ka cihê mezelê me, ka cihê mezelê bav kalê me, dibê wele em nizanin. Yanî vaya aslında hem pê sûcê xwe wenda dike hem pê delxe bi milet derbas dike. Yanî keko wextê tu nizanibi ka em ê kê zanibin mesela em ê Em ê ji kîja dewletê bixwazin ku gelo Şêx cihê mezelê Şêx Seîd ku yê, Şêx Seîd li kî derê yê û hatiye veşartin. Yanê lîstikê wanî ku serê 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 Kurda serê Kurda tê lîstin. Muhtemelen lîstikê kûr e ama em hêvî dikin ku va bûyarina Kurda îdina heşê wan bikin bîn serê wan Bi her hawê yekîtiya xwe bikin çîk û xwe îdena xwe ji bê vir bi hawakî însanetî, bi hawakî mirovatî, riyakî meşrû xwe ji bin vê zulm û zoldariyê, xwe ji bin vê xapandinê xelas bike. Ez peyvek dinê jî vê ew jî vê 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 mijarê girêdayî bîn ber çavê xwe. 30 milyon Kurd li ser vê axê dijî û ev Kurda giş pirê wan xwe Sulman dihesibîne. Diyaneta Tirka Heftak berê înya dinê biryarek dayî bi heşt zimana xutbe xwendina xutbê serbestkiriyê. Di nav wa heşt zimana de sê sê zimanê sê dewletan ne yê sulmanan jî Rûsî teveyî ez bê ez ne şaş bim Îngilîzî teveyî ez ne şaş bim Fransî teveyî ema Kurd hemwelatiyê vê wela vî dewletê ne bacê didin vê dewletê ez tevê ji vê dewletê leşkeriyê dikin sulmanê vê dewletê ne camî camiyê Kurdayê Di camiyê Kurda de zimanê Kurda qedexe ye, yanê em ê ji vê her bê çi em bê merheba biratiya we silmantiyê, merheba hevaltiya we, merheba cîrantiya we. Belê. Dilê me re dêşin me niza me yê bi çi awî şîrove bike ku. Belê. Spasiya te dikim kekê Sedat Doğan ji Diyarbekirê li gel me.